Haftemên pêşangeha Pirtûkaniya Amedê di roja xwe ya dawî de berdewam dike bi qasî 2 saet şûnde êdî wê bi temamî bi qeder lê heta niha nêzî 200,000 kes serdana vê pêşangehê kirine. Pirtûkên Kurdî jî di vê pêşangehê de gelek hatine firotin li gorî par û salên berê sedî pêncî heta şêsta firotina rêjeya firotina Pirtûkên Kurdî zêde bûne. Gelek kesên navdar hatine vê pêşangehê yek ji wan ku İsmail Beşikçi bû li kêleka me jî birêz birader musîkî heye ku hunermendekî Kurd e navdar e ev jî pirtûka wî ye siwarê evînê navê pirtûkê jî dîsa bi tama muzîkê ye dikarim bêjim. Merheba ji we re. مرحبا سرچاوی من بخیر هاتن Eleqa çawa ye? ولا علاقه قالك باشه يعني مره هیوی ندکر demek evindare Portuka Kurdi خوندنا Kurdi her düşü ziyade de ev hevi ke dedi ma keyf başladı. Başa li hemberê Kurdî çawa ye yani xwendekar bi were de axivin xwîner tişta dipirsin? Persadıkın alaka heri balkeş gittin ve dere. Ten ser stande Kurdi u Portuka dixwazin û dikirin û persadıkın bûyî warî. Başa te bere jî beşdarî pêşangeha bûye ez bawarim îsal çawa? Ez berê wek mêvan beşdarî pêşangeha bûme lê nel vê derê li Hewlêrê wir jî alaqakî wa mezin heye lê me bi rastî me hêvî nedikir li Bakur alaqakî wa mezin hebe ji ber me digo însanê me hêdî hêdî ber bi çerxa asimilasyonê diherifin lê xuyayî vejînik heye şiyarbûnik heye li zimanê xwe xwedî derketinik heye ev duwarê newtewî de me dilxweş dike me kêf xweş dike. Başa zor spas dikim bi xêr hatî bêjin dîsa ji we re. Keke Saîd Veroj li vê derê nivîskarekî lêkolînelekî Kurd e ya rastî û Halîl Aqtû ku ew ê jî pirtûka rastnivîsa Kurdî yani ya kurmancî nivîsandiye xebateke gelek giranbûha ew kesên ku ser rastnivîsê disekinin dikarin vê pirtûkê jî bikirin yan jî di arşîva xwe de bicê bikin. Li hemberî rastnivîsê pirtûkên we eleqa çawa? باشه ادبیجم بلکی دوی اوامده هری هاتی فروتن باش هاتی فروتن یک جیجی او بو از گلک ممنونم ش فروتن و علاقه خوینرم کرد از گلک ممنون. Yani li ser rêzimanê Kurdî jî disekinin? بله و نفیس کار و گلک کس دوی وارده علاقه بین چکو احتیاج والیک دوی وارده هبو و herkes دوی وارده تخوازه کو دوی وارده فر به و بنویس. Başa me gelek behsa romanên Kurdî çîrok û helbesta kiribû lê pirtûkên dîrokê yê lêkolîne jî eleqeyekî mezin li hemberî wan heye vê eleqeyê çawa dibînî Keke Saîd Veroj? علاقه باشه یه من به تایبەتی سەر لێکۆلین و لێگەرینێ دەخەبتم سەر دیرۆک و چاند زمانê کوردی ev her du pirtûkê min ê vira derketî yekî damezrandina Komara Kurdistanê û dadgehîkirina Qazî Mihemed di Mehkemeyê Îranê de berê jî çapa wî ya yekemîn çêbûbû vê gavê çapa duyemîna berfirekirî çêbû ev belgekî balkêş e belgekî pir giring e divê her kurdekî vê belgeyê vê dokûmentê bixwîne parastina Qazî Mihemed di ber dadgehê Îranê de. Pirtûka duyemîn ser Kurdîzade Ehmed Ramiz e. Kurdîzade Ehmed Ramiz şahsiyetekî pir balkêşê milletê Kurd e destpêka 1900 bi karê weşangeriyê ra siyasetê ra her wiha yekemîn rêxistina Kurd e ku bi navê Cemiyeta Azmê Qawiya Kurdistanê hatiye damezrandin yek ji rêvebir û damezrênerê vê cemiyetê ye gotinekî wî di reşbeleka wî de heye ez bêjim hemû temaşevan wê bizanin Ehmed Ramiz kî ye dibêje eger emrê min bihatena firotin bê tereddût min ê bifirota di rêya Kurda da serf bikire ew gotina wî di reşbelekê de Ehmed Ramiz kî ye bi me dide naskirin xebatê bi vê awayê bala xelkê jî dikişînin û gelek xwendevan jî pê memnûn bû navê wî bihîst bûn lê ser û ber ser Ehmed Ramiz agadariya wan tune bû ez bawer dikim her du jî
alaka ki başlaytın. زۆر برێ سعید ڤەرۆژ vêyekê bêjim ku ne tenê edebiyat wêje meseleya pirtûkên lêkolînê û dîrokê û her wiha şexsiyetên navdar kesên navdar yên ku mora xwe li dîroka Kurdistanê xistine ew jî rastî eleqeyekê mezin tên ji ber vêyekê hemû hev temam dikin pêşangeha pirtûkaniya Amedê cara yekemîn e ku ew qasdiqada Kurdî de geş dibe.